Belê temaşevanên hêja derbarî çalakiyên meha Adarê ku ji aliyê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyeyê hatêne lidarxistin, birêz Mihsin Tahir, Serokê Ofîsa Xocehiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyeyê mêvanê min e. Birêz dema te baş be. Dem baş. Birêz yanî di vê meha Adarê de Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyeyê bi dehan çalakî li dar xistin. Gelo ev çalakî çawa birêve çûn, em bêjin beşdarbûna cemawer bi çi rengî bû? Belê dubare demê we baş bê. Zor spas. Wek meha Adarê tê gotin meha Kurda ye bi taybet ji ber şîn û şahiyê di meha Adarê de gelek in. Ji ber vê yekê jî gor biryana biryarên Encûmena Niştimanî Kurdî em hemû çalakiyê Adarê em jîn bikin. Ji heştê Adarê me dest pê kir rojbûna jinê yanî roja jinê her wesa yekê Adarê Roja koçbarkirina Barzaniyê Nemir, em hatin dozdehê Adarê roja şehîdê Kurdî li Kurdistana Sûrî. Her wesa îro jî bibûrin çardehê heyvê jî ji bo rojbûna Nemir Barzanî bû û îro jî wek şazdehê Adarê roja karîseta Helebçe piştî 31 salî Ku rejîma Saddam ku kîmyabaran kir Helebçe û Xormal û derdorê wê ku bi dehê hezara hezara 5000 şehîd û 5000 birîndar û heta îro jî ku kesê rojbîn dibin zarokê çêdibin hê ew bi rengekî Rola wê rojê wî dermanî hê li wîladata hê ê dibê heye. Îro jî me ew roj bîra xwe anî, em rengekî fireh li her bajar û bajarok û û û gundê Kurdistana Sûrî wek Encûmena Neştîmanî Kurdî û cemawerê xwe sekinîn. Ez dixwazim wê bêjim ev adar adarekî gelkî bihêz bû di aliyê Encûmena Neştîmanî Kurdî de, tevlo astengî û zehmetiya cemawerê Kurd îlle xwest bi coşekî mezin, helwestekî bilind, sloganê welatparwerî û kurdewarî ev çalakiyê adara 2019 me bi rê xistin. Baş e birêz ez ê werim ser astengiyên ku were peyda dibin lê çend roj jî ser cejna Newrozê re mane we çi çalakî ji bo Newrozê amade kirine? Belê ew pirs ji xwe giring e ya ku em di roja rojê bê de em wa çalakiya bikin. Êvara Newrozê me hewl daye em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî li her derî em bûma ser celda, li ser xaniya, li ser belkonê Avayiya em mûma vêxin ji bo wek agrê Newrozê ronayiya azadiyê. Her wesa em ê alê Kurdî li ser hemû devera em ê hildin ev êvara Newrozê û em ê herin serdana malbatê şehîdê Newrozê bikin taybet Şehîd Silêman Adî şehîdê yekemî ê Newrozê û her sê Mihemeda ê ku êvara Newrozê û komkujiya Hesîça em ê serdana malbatê va şehîda bikin û em ê fatihekî li ser geyanê wan bixwînin û bi roja Newrozê roja cejnê ye ku xelk û kes û kar û cemawerê Kurd yê Encûmena Neştîmanî Kurdî û hemû kes ê Kurd wê derkevin li çola komê filkloriyê me hene em ê bi hemû tiqos û Awaya îsal Newroza xwe jîn bikin. Em ê careka dî ji her kesî re bidin naskirin gelê Kurd, cemawerê Kurd lê pêş dora Encûmena Neştîmanî Kurdî ye û ev cemawer roj ji roj dora projeya netewî û kurdayatî kurdayatiyê kom dibê û rêbaza kurdayatiyê û kurdewariyê rêbaza Berzanî her wextî bi hêz û bilind dibe heta gelê me bikê mafê xwe yê netewî û demokratî li Kurdistana Sûrî. Birêz Mihsin, yanî çi astengî li pêş çalakiyên we peyda dibin, ev çalakiyên ku di meha Adarê de têne lidarxistin? Belê, taybet di du ceha astengiyê baş hatin pêşiya encûmenê cemawerê wê. Roja yekê avdarê li aliyê Girkê Legê û Çelaxa çekdar ê PYD'ê ketin pêşiya. Alîgirê encûmenê de ew cîhazê wa yê deng destê xwe danîn ser û du heval jî birin. Êvarî ew berdan, ew astengîk çêkirin. Her wesa roja dozdehê Adarê roja şehîdê Kurd li Kurdistana Sûrî Baxerbê Qamişlo berî ku xelk bikê li ser gornê şehîda li Hilêlîkê dîsa ew ketin pêşiya xelkê de û astengî çêkirin ku xelk nekê cihê komcivînê lê cemawerê me mikur hatin bi çi awayî divê ile bikin li ser gorna şehîda û gotinê û sloganê encûmenê bêjin û bi rastî jî gihan wê deverê û slogan û gotina encûmenê Encûmena Niştîmanî Kurdî hat gotin û bi vî rengî wekî dî li bêhtirî ciha ti astengiyê wilo diyar nebûn. Lê ez dîsa tekez dikim miletê Kurd li Kurdistana Sûrî, cemawerê Encûmena Niştîmanî Kurdî, cemawerê rêbaza netewî, rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Barzanî roj bi roj tê naskirin ku ew cemawer zêde dibe û bi hêz û bi coşekî bilind û hestekî bilind projeyê xwe yê netewî û slogan di rêya slogana û kar û xebatê re hildide. Ew jî cihê kêfxweşiya Encûmena Niştîmanî Kurdî ye. Tê wê wateyê ku em bêjin Ev proje wek ne wek xelk dibêjê, ev proje roj bi roj berz dibê, bilind dibê. Xelkê Kurd, gelê me yê Kurd tevlo penaberî û astengî û ewa ku li Kurdistana Sûrî çêbûwa û xelkê me çûne dervî Kurdistanê û li welatê Ewropa penaberî çêbûwa, lê kesê mayî di mal de heta îro jî qet nevegeraye ji wê projeya kurdayetiyê û wê bînê berdewam di wê projeyê de heta gelê me bikê mafê xwe yê netewî û demokratîk. Baş e birêz Mihsin, tu bi xwe jî serokê Ofîsa Xwecehî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê yî. Yanî ev du sal li ser girtina ofîsên we derbas bin, tanha jî girtî ne. Yanî ev ofîsê min girtî, hûn weke encûmen her wiha weke Emîndariya Giştî ya ENKS'ê we çi plan heye ji bo vekirina ofîsên we? Belê ew ji xwe Encûmena Niştimanî Kurdî û Partiyê Encûmenê rojekî bi vekirina ofîsa, bi girtina ofîsa me kar û barê xwe yê siyasî nerawestandiye. Yanî eger di wextek hat zêdeyî 48 ofîsê me hatin girtin ji aliyê PYD'ê re lê wa zanî her malekî Kurd bû ofîs ji kar û barê siyasî yê partiyê encûmenê û her wesa Encûmena Niştimanî Kurdî re. Ez dixwazim vê bêjim, me bi vî rengî ji 57 heta îro me kar û xebata xwe bi şêweyekî dizî yan eşkere me kiriye. Rejîma Be'es Çiqa hewldan û hêz û qeweta wê û metirsîna wê hebû, lê tevgera siyasî bi dehê sala jî karê xwe kir, Newroza xwe dikirin, çalakiyê xwe dikirin, kar û barê xwe di quncikê tarî de dikirin, di mala de dikirin. Kawir kar nayê rawestandin û em narawestînin heta miletê me bikê mafê xwe. Dîsa ez dibêjim ofîsê me eger Hinek ofîs hatin girtin lê malê malê piraniya gelê Kurd bûn ofîs ji Encûmena Neştîmanî Kurdî re. Ew vekirina wa ofîsa jî wê bên vekirin. Ew biryarek heye, hinek karûbarê adarê hene lê ew jî bi emîndariya giştî her wisa komîta serokatiyê Baş e birêz Mihsin, yanî beriya demekê jî ev aliyên ku nav li xwe dikin kenekê yên ser bi PYD'ê ve û PKK'ê ve. Yanî behsa vekirina ofîsan dikirin. Gelo bi awayekî fermî seredana we kirine yan jî gotinên fermî ji we re gotine derbarî vekirina ofîsên we? Na, di rêya ragihandinê de dan xuyakirin ew encûmen dikarê ofîsê xwe veke. Lê berî wê jî mesela terxîsê û neterxîsê û girtinê û negirtinê me berî jî em me gotiye ew Alîka îdara yê ku ava kirine bi alîkî hatiye avakirin alîkî. Ew proja wê danîne, alîkî bi rê ve dibin. Em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî ne şirîkê wê îdarê ne. Tevlo hinek danûstandin hebûn, tevlo du peyman hebûn, peymana Duhokê û Hewlêrê. Lê ew wek alîkî vê rêberiyê xwe ew bêhtir manî ne biryar û qeraratê xwe. Em wek Encûmena Neştîmanî Kurdî ebeden me biryarê xwe ji wan wergirtine. Me got jî em ê kar û barê xwe bikin û em ê bi nîdala xwe, tekoşîna xwe ya siyasî em ê berdewam bikin. Lê girtin û vekirina ofîsê me jî bêguman ew komîta serokatiya encûmenê jî ew jî di wextê munasib de eger biryar hebe ofîsê me yê vebin. Ez dixwazim wê bêjim mesela ev nakokiyê dibin ne ji ber berjewendiyê kesî ne ew kesê xwestin astengiya di pêşiya tevgera siyasî de Qonaxa va pênc-şeş salê çûyî de bikin. Eger mebesta we ew bû ku El Encûmena Niştîmanî Kurdî, Partiyê Encûmenê ku bisekinînin, dûrî kar bikin, xelkekî wê dûrî projeya netewî bikin, ez dibêjim berovajî vegera û ji wa re berî berî wa jî Isbat bû ku cemawerê Kurd bi dext û zehmetî û îşkencê dev ji proja xwe naberdê ji ber ku bi sedê sala gelê Kurd maya musir mikur li ser mafê xwe yê netewî, êdî ne mumkin e ku alîkî siyasî karibê îrada xwe bi darê zorê qewetê ferz bike ku bihêlê miletê Kurd ji proja netewî paş bikeve. Lê ez dîsa dibêjim berovajî wê isbat bû ku miletê me xîlalê vê heyva Adarê de hat dîtin ku miletê me roj bi roj bêtir proja netewî ve, proja kurdayetiyê ve, proja Berzanî ve tê girêdan. Baş e Mihsin Tahir, Serokê Ofîsa Xocehiya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê, til gel hêla Skypê mêvanê me bû, zor spas.